Ji bo çepemenî û raya giştî, em civaka Êzdî bi hezarên salan e bi dehan ferman û qetlîama re derbas bûne. Lê ji ber girêdanbûna me ya bi ol û baweriya bi aweriya xwe Êzdiyatiyê û axa û çiyayê xwe yê pîroz me tu em tu carî tune nebûne. Ol û baweriya me, çiyayê me, berxwedana me em gihandine vê rojê. Heta fermana 2014 civaka me bê rêxistin bû, bê parastin hatibû hiştin. Bi fermana 2014 êş û birînên gelekî giran di dil û mejiyê me de vekirin. Em hatine êxsîrkirin. Di bazaran de hatin firotin. Hêzên HPG, YJSR, YPG, YPJ bi berxwedaniyekî qehremanî em rizgar kirin. Di şeş salên dawiyê de em weke tolhildanekî ji dişmin bi hêz û derfetên xwe saziyên xwe ava kirin. YBŞ, YJŞ, Asayîş, Tevgera Jin, saziyên tenduristî û perwerde hatine vekirin. Kar û xebatê saziyên me hêviya Şingala xweser û demokratîk dibe hemû Êzdiyan. Êzdiyên koçber bûne berê xwe didin xaka me ya pîroz Şingalê. Ji nehê cotmeha 2020 an planên êrişê li ser Şingalê tine kirin. Dixwazin asayîşa me tune bikin. Bi pêşengtiya gelê Êzdî bi taybet ya jin û ciwanan ev êriş hatin vala derxistin. Ev planên ev plan îro jî dewam dikin. Ceyşê Iraqê dixwaze bikeve çiyayê me yê pîroz û silehên me ji me bistîne. Em di serî de dibêjin em helwesta Ceyşê Iraqê ne rast dibînin û tu carî qebûl nakin, red dikin. Em hemû saziyên Şingalê bi yek dengî bi li dû teleba naskirina xweseriya Şingalê ne. Em jinên Şingalê helwesta ku dixwaze yekîtiya sazî û rêxistinên Şingalê parçe bike bi tundî şermezar dikin. Çiyayê Şingalê weke her boz axa Şingalê ji bo me pîroz e. Hebûna me ye, cihê qub û gorên me yên pîroz e, cihê parastina me ye ku em xwe lê bigirin. Tu hêz nikare destê destê xwe dirêjî çiyayê me, axa me bike. Axa me û silehên me namûsa me ne. Lazim e hikûmeta Iraqê telebên Şingalê nas bike. Her çi pirsgirêk derkeve dikare aştiyane çareser bibe. Em Êzdî miletekî aştîxwaz in. Lê belê eger dişmin van van rêyên aştiyane êrîş li ser nirxên Şingalê hebin, heta dilopa xwîna xwe ya dawiyê em ê li ber xwe bidin, xwe biparêzin. Em jinê Şingalê bang li hikûmeta Iraqê dikin ku divê demildest dev ji van êrîşên dijminane berde. Eger van tehdîd û êrîşên xwe berdewam bike, em ê jî bi tevahî hêza xwe li ber xwe bidin û şer bikin. Ji bo çiyayê xwe, axa xwe biparêzin, em ê silehên xwe bigirin û li pêşiya zarokên xwe li kêleka wan şer bikin. Bijî berxwedana Şingalê, bimre îxanet, bijî berxwedana jinên Êzdî. Bijî berxwedana Şingalê. Bijî berxwedana Şingalê. Bijî berxwedana Şingalê.